Di vê zivistanê de eger kehrebe tune be wê çi çêbibe? Meselen wê gelek kar rawestin. Ji ber ku êdî her tişt li Rojavayê Kurdistanê weke cihên din yên dinyayê bi kehrebê, bi elektrîkê kar dike. Li hinek cihên Qamişlo weke nimûne ev 10 roj in kehrebe tune ye. Gelek kesên ku di warê pîşesazî ya sînaetê de kar dikin destê xwe dane ser hev rûniştine. Çima rûniştine? Kehrebe tune ye. Kehrebe tune be karê wan disekine, radiweste. Hinek caran dema ku kehrebe jî tê lawaz e yanî zeîf e. Nikare her cîhazekî bixebitîne. Yan jî te hew dît ji nişkê ve kehrebe çû. Hatin û çûna kehrebê jî ji nişkê ve gelek caran gelek tiştan bi xwe re dişewitîne. Vîvyan Fettah vê carê behsa kehrebê dike. Xelîl Hemê gêncekî Kurd e, ev sê sal in kar di vê dukana elemînyom de dike. Xelîl yê ku xwe li ber agir germ dike dibêje, tevaya amûrê wan bi kehrebê îş dikin, lê ev deh roj in wan kehrebeya niştimanî nedîtine. Lewma karê wan him li malê û him li dukanê bi qet û qet birêve diçe. Kehrebe dire em disekinin û gotê jî em em neleheqin ku em şixul in. Ev îro deh ro kehrebe nehatî û wa şebeke li alî wî alî ketî û li malê jî xesale wanan jî pê nakeve ser kehreba nîzamî. Kehrebe tê û dirij jî nasekine. Li gor Desteya Enerjiya Rojavayê Kurdistanê ji ber barîna berfê di nozdeh vê mehê de derdora 11 stûnên kehrebayê li Cezîra Rojavayê Kurdistanê ketin xwarê û ziyan gihişt zêdetir ji deh stûnên din. Tîmên Desteya Enerjiyê ku bi şev û roj kar dikin, hêla sereke ya pêdana karabaya niştimanî bi bajarê Qamişlo xeta 230 çak kirin. Lê hîna kar ji hêlên derdora bajêr re divê. Cemal, Eno ev deh rojên ke kehrebe tune bû ji ber ku burcek ser xeta Swêdî ya ku dixezêne ya 230, 230 ya ku Qamişlo dixezêne ewna etilî burcek ketibû. Bi wê ketina xwe çend burcekê dî bi xwe re xwar kiribûn. Ser hemû neda berfê, ser hewayê, ser baranê wan yekê meselen amûdek bikevê bi ku nî çendeka bi xwe re bidê erdê. Vêca an em hatine meselen ev xeta reîsî ya em firsan e. Em dixwazin vê xetê em xilas bikin. Piştre vêca tefrîatê gunda her gundê serê meselen çend gund serê hene em ê nûka em ê di wa de bişixulin. Di rewşa herî baş de rojê tenê du demjimêran kehrebeya niştimanî digihêje malan û. Heşt demjimêran kehrebeya molîdeyên ehlî, wate her malek rojê deh demjimêran kehrebayê dibîne û 14 demjimêran bê kehrebe dimîne. Di demekê de ku keş û hewayeke sar heye û pileyên germayê gihiştine nizmtirîn ast, ev heyama deh rojan e jî kehrebeya niştimanî li piraniya navçeyê nehatiye. Her çende danê êvarî molîdeyên ehlî têne bikaranîn lê karînên wê sînordarkirî ne û bi qasî kehrebeya niştimanî nîne. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Qamişlo.